Aleyhi salatu ve selam al û eshabiyê wî, ji bo ruhê temamê şehîd û saliha, ji bo ruhê Sureyya Onder şehîdê demokrasiyê El Fatiha ma'as salawat. Bismillahirrahmanirrahim. We dît. Digot şehîdê demokrasiyê. Kî vêya dibêje? Evan kesê ku ji Îslamê dûr in, Vanê layîqê demokrat ê komûnîst ê sosyalîst. Ewil tirk û ereba ku xwe ji îslamê dûr kirin sedsal berê qanûnê Ewropayê ilmaniya wan, layîqliqa wan, demokrasiya wan anîn, xwe komûnîzmê û sosyalîzmî ya kafira girtin. Van ev gotin bi kar anî, Dibe şehîdê demokrasiyê. Û herî dawî ev 40 50 sala Kurda jî bi navê Kurdîtiyê qaşo Xwedê giravî goya em ê heq û mafê Kurda dest pêxin. Ev partiya orguta rêxistina bi navê Kurdîtiyê got ez ê ji Kurda re tiştekî ênim û tiştek nekir. Ji roja ewil de Kurd xapandin. Armanc û xaya wan ew bû ku Kurda ji Îslamê dûr bikin û wan bikine komûnîst û sosyalîst, bikine layîq û demokrat. Divê şehîdê demokrasiyê. Yekî wa dimirê divê şehîdê demokrasiyê. Ya wekî ku hûn ê ji Îslamê aciz in. Hûn Îslamê ji xwe re qebûl nakin. Hûn hakimiyet û rêveberiya Allah Teala, Quran û sunneta Allah Teala hûn qebûl nakin. Çima hûn behsa pîrozbahiyê Îslamê jî dikin weke şehîdîtiyê? Şehîdîtî ya Îslamê ya. Çima hûn ji Îslamê didizin hûn didine demokrasiya xwe û layîqliqa xwe? Îslam û demokrasî dijî hev e. Îslam û laîqliq dijî hev e. Lewra dera ku Îslam lê hebe, laîqliq û demokrasî yanî qanûnê beşerî li wê dê nînin. Divê ku nebe. Dera ku laîqliq û demokrasî hebe, mana wê ew e ku Îslam li wir tune ye. Îslam dînê Allah Teala ye, rêbaza Allah Teala ye. Qanûna Allah Teala ye. Divê Allah Rabbul Alemîn e. Rabbê alemê ye. Yani yê ku alem ji tunebûnî afirandiye çêkiriye. Bi rêk û pêk dike. Rêveber dike. Qanûn û nîzama jê re çêdike. Ê wekê ku wekî ku Allah Rabbê alemê ye. Divê ku di alema wî de li ser alema wî li ser mexlûqê wî, li ser însana û cinna qanûna Allah Teala û hakimiyet û rêveberiya Allah Teala divê ku bi cih bibe. İslam dibêje kî înil hukmu illa lillah. Hakimiyet yanî rêveberî yanî qanûnçêkirin, emirkirin û fermankirin ne ji ti kesî re illa ji Allah re ye. Ê demokrasiya we dibêje çi? Dibê na wela hakimiyet bê qeyd û şert ji milet rê bila milet jî me bikê wekîlê xwe, em ê ji dêl milet ve em ê qanûn û nîzama çê bikin, emn û fermana bikin, tişna yasaq û serbest bikin, qedexe bikin. Demokrasî. Mana bila milet qanûna çêke. Ê milet her carê ji bo yek qanûnekê dev ji îş û karê xwe berdin, leb kom bibin, hene ser sendiqê qanûnekê derxin bê serbest e yan yasak a. Nikarin. Êdî dibe serê çar sala pênc sala carekê me bikine wekîlê xwe, em ê ji dêl we be hene wê dirê ser xezîna we jî em ê rûnin, têr bixwin. Ji wê xezînê têra xwe em ê berîka xwe dagirin. Meaşê xwe bi dilê xwe em ê çê bikin û yê we jî nanûzik û hezgerî ucret em ê bidine we ku têra kiriya we û cêrana we nekin. Û em ê ji dil we ve qanûna çêkin. Çi qanûna derdixin? Yasaqê Allah serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Ê demokrasî çawa yî tu rabê ku hakimiyetê ji Allah bistênê bikê destê xwe de Însan ne weke xwe de tu pîrozbahiyê Îslamê, şehîdîtiya Îslamê tu ji xwe re bênî. Layiqliq mana wê çi ye ilmanî? Dibê bila dîn yanî Îslam eleqe û têkiliya xwe bi heyat û jiyana me neyê. Îş û karê dewletê çi ye? Qanûn û nîzama derdixe. Serokê dewletê wî miletî rêveber dike. Di vê rêberkirina milet de em milet bi ku ve bajon weke direksiyonê erebê, weke hevsar. Hepsarê hespekî. Em ku ve bajon esil em in. Bila dîn eleqa xwe me newênê. Ê naxwe Allah ji çi re ye? Yani bila Allah Teala baranê bibarînê. Mesela ha niha dengê baranê tê. Allah Teala baranê bila bibarînê. Bila taam û fêkiyê me, dartewlê me, şîniyê me, zexla me, zîraetê me, çandiniyê me bila şîn bike. Ji me re bike şev û bi ro, baw, bahoz û filan avan tişta bila ji wî re bin. Lê bila eleqa xwe me newênê em ê qanûn û nîzama çêkin. Bila eleqe û têkiliya xwe ji heyat û jiyana me newênê, heyat û jiyana xwe em ê wek xwesteka xwe em ê birêveber bikin, bimeşênin, bijîn. Na, wilo Allah Teala vê qebûl nake. Yekî got, bê bila Allah dîn yanî dînê Allah Teala, qanûn û nîzama Allah Teala bila helaqa xwe min newênê, tu rabê tu ji wî re bê şehîd. Tu bê şehîdê demokrasiyê, şehîdê layîqliqê. Ewil Tirka behs kir. Va partiyê Tirka. Ê got di riya demokrasiyê de hatine kuştin got şehîdê demokrasiyê. Ya bêjin bê wela di riya me de canê xwe fida dana. Tamam canê xwe fida kirine di riya we de. Çima tu ji wan re dibê şehîd? Îslam va bi şehîdîtî qebûl nake. Şehîdîtî ya Îslamê ye. Ha ew can fedakirin jî ew jî tiştekî xelet e. Got ne di riya Îslamê de bê. Allah Teala wekî got ev rih, ev beden, ev can, ev xwîn daye me, divê got ev can û rih û beden jî, xwîn jî di riya Allah Teala de were fidakirin. Rihê ku Allah Teala daye te, tu çawa herê di riya dijî dînê wî de tu fida bikî? Di riya kesekî ku qanûna wî, nîzama wî qebûl nakî. Weke niha yek erebekê, texsiyekê, an hamê texsiyekê de na, texsiyekê bidê te ji cem xwe, ji te re diyarî û hediye bikê, peyre tu rabê vê ereba wî, vê texsiya wî, tu di elehiyê wî de. Di neyartiya wî de tu bişixulênî. Di xizmeta yekî ku neyarê wî kesî got erebe daye te ya min erebe daye te û evê he neyarê min e tu rabî ereba ku min daye te tu di xizmeta wî de tu bişixulênî. Ev ne tiştekî çewt û bêaqilî ye, ne zulm û tedayî ye. Ev ne zulm e. Tiştek ne cihê wê de şixulan. Ê ruh û bedena ku Allah Teala daye me Em rabin diryayekî dî de bişixulênin. Ha welew ev jî îslam vê qebûl nake, wî navî lê de bê can goriya. Dirya demokrasiyê de, dirya layiqliqê de rihê xwe daye. Hedîse roja qiyametê wê were mesûlkirin. Allah Teala bê ev beden, ev rih min dabû te, te çima dirya min de te fida nekir, te çû dirya dijî min de te fida kir. Wê hesabê wê ji te bibînê, cihê te ebedî li cehenemê ye. Lê çima hûn dibê şehîdê demokrasiyê? Ewil Tirka behs kir. Min de pêşe sal berê. Erdogan bi xwe. Wayê got 15 Temûzê de hatine kuştin ji wan re got şehîdê demokrasiyê. Navê skaka, navê mehela, navê mekteba û navê gelek devera kirine şehîdê demokrasiyê. Kurmancê me jî. Yekî wa dimire siyasetmedarekî wa, zilamekî wa dibe şehîdê demokrasiyê. İslamê qebûl nake. Ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hate pirsîn ma şehîd kî ya? Go ew ê go şer bike ji bo li i'lay kelimetillah. Yani ji bo go kelîma Allah Teala, dînê Allah Teala bi ser hemû dîna bêxê. Gotina Allah Quran û Sinetê bi ser hemû gotinê beşerî bêxê. Qanûna Allah Teala bike hakim, Îslamê bike hakim. Ha di wê rê de werê kuştin, ha ew e şehîd. Di riya layiqliqê û demokrasiyê de werê kuştin, bêje bê ew can fidayê me ya. Tamam. Lê nebe şehîd e. Navê şehîdîtiyê ku Îslamê daniye ewil neçe li miriyê xwe neke. Ku yek heye ji bo mêraniyê şer dike. Ji Pêxember aleyhissalatu vesselam pirsîn ku ya Resulê Xwedê yek heye ji bo wî nabû bê wela evî mêr e. Teqene xelk bê ya çi bi zirav e, çi bi cesaret e, çi jêhatî ye. Û yek jî heye ji bo hemiyetê ser eşîra xwe, qebîla xwe re tê nabê wela heqlî ye û neheq e, li wê namêzênê. Û yek jî heye ji bo nabû dengê dinyayê. Ma kîjan ji ba Şehîda Pêxember aleyhî selatu weselam got ew ê ku şer bike ji bo ku dînê Allah Teala bibe hakim ha got ew şehîd. Veya careke dî kar newênin. Tişta ku ne cihê wê de bê were şixulandin ev ya zulm e, tehde ye.